لەسەر سیاسەت و بانگەشەکانی یەکێتی کریستیانەکان و ئایندەی ئەڵمانیا، چونکە وەک دەبینین لە ڕاپرسیەکاندا ئەوان لە پێشن و ئەگەر ئەوان ڕاوێژکاری ئەڵمانیان وەرگرت چی ڕوودەدا، لەسەر ئەمە دەمەوێت لەگەڵ خانم سەیران پاپۆ پەرلەمانتاری ئەو پارتە لە هەرێمی شلێسفیگ هۆلشتاین و ئەندامی سەرکردایەتی پارتەکەش لەو ویلایەتە قسە بکەم. گەلەک بخێراتی خانم پاپۆ. تو هەرابی گەلەک سپاس. گەلەک سپاس. دزانم هون گەلەک وەستیانە نە و سپاس کو تو هاتی لەڤر ئامادە بووی. ڕەوشاوە باشە د ڕاپرسیاندا. لێ ئەم گەلەک جارە د ناف کوردادا ئەو کەسێن کو دەنگدەرن ئەم لوان دپرسن و بڕیاردا کو دەنگی خۆ بدەنە کریستیان دموکراتان. سەیران پاپۆ هەیە، گەلەک ناڤی دن هەنە و سەرکردەیەن وە هەنە کو گەلەک پشتەڤانیا کوردستانێ کرنە د شەڕێ داعشێدا، گەلەک تشت هەنە کو مرۆ دزانە پۆزیتیفە. لێ کورد دبێژن ئەرێ لێ ئەو گەلەک نێزی ئایفدێنە، ئەو دژی کۆچبەرانن. تو چ دبێژی لەسەر ڤێ مەسەلێ؟ وەک زانینە ڕۆژە یەکشەمبێ هەلبژارتنێک ji bo Almanya heye. Ew hilbijartin ji bo me rastî jî gelê gelê girîng e, hem ji bo Kurda jî gelê girîng e. Ez hêvîdarim ku her Kurdek wê rojê biçe ser sinduqa û dengê xwe bide tê, ji ber ku em her tim behsê dikîne 2 milyon zêdetir Kurd li Almanyayê dijîne, komûnîtîkî gelekî mezin e. Ji ber wê yekê tişta herî girîng ji bo me wekî partiyên demokrat divê em biçîn ser sinduqa û qedera Almanyayê insanên ne demokrat re nehêlîne, ew ji bo me gelê girîng e. Hewa behsê kir ku em nêzîkê AfDê ne, dixwazim hin qala jî bikime ji ber ku gelek ser sosyal medya jî ji me re ciwanên me an jî gelê insanên me jî ji me dipirsine. Wek tê zanîn em wek partiya CDU ne hemberê Flüchtlinganin insanên penaberîn. 2015 de jî dema Merkel de me derî vekir, ew jî hingê partiya CDU bî me derî koçbera re vekir, heta niho jî koçber têne. Em dibêjîne ku hîdî insanên werin vê dê bi rastî jî divê insanên mexdûr bin. Yani ji şer de devletê we de şer de hebe derî ji we re vekiriye insanên ku li welatên xwe de mexdûr bin, ew hê jî em we dixwazîne, yani hê jî ji bo me derî, ji derî ji bo wa jî vekiriye. Ema em her kesî em nikarin bêxîn mal de, ji ber ku nava Ewropayê de tenê ne Almanya li Ewropayê de, yani dewletên dîtir jî hene. Almanya gelek insan êxistin mal de. Wek tê zanin 2024an zêdetir 172,000 koçber ketin Almanyayê de. Hêdî em dibêjîne ku em koçberiyê erê, ama insanên tên vê de jî Almanya jî em dixwazin bizanin kî ne. Ew xal heye. Mînak Almanya hêdî kontrol destê jî derketiye. Wek tê zanîn li Aschaffenburgê an jî li herêma Schleswig-Holsteinê wê de jî insanên rastî jî kriminelên mezin diçin nava xelkê de xelkê dikujin. Em behsa va insana dikîne. Em dibêjin ku insanên rastî jî kriminel, yani yê zerarê dide vê dewletê. Em jî vê dewletê de ne, em jî Kurdîn ama em jî xwe mafîn. Va insana, em behsa va insana tê kirin. Hûn wisa dibêjin, partiyên din jî partiyên demokrat wekî te binav kir, bilêv kir. Ew jî wisa dibêjin, dibêjin bila koçberên ku tu karekî wan nîne li vir li Almanya neyên ku xeter li ser jiyana wan nîne, tiştek nîne. Lê çima dibêjin CDU li AfD nêzîk e? Em ne li AfD nêzîktirîn. Dema mirov vekê, dema mirov vekê salên borî de wek tên zanîn ki hêdî hikûmeta Almanya nemaye, li hikûmeta koalîsyona Ampelê nemaye. Em dibêjin ku dema em koalîsyonê de hingê ev insanên ku ji bo xeter, ji bo xeter ji bo Almanya deportawa nehat kirin. Em behsa deportê dikîne. Em dibêjin ku ne ku divê ev insanên ku ji bo vê dewletê, ji bo Deportê krîminelan. Erê, em ne behsa insanên ku ew ê dikîne, yê vê de, yê vê de dişuxilîne. Ji me re li vê herêmê, mesela li Schleswig-Holstein li Almanya em behsa insanên ku yê tên vê de dikîne ku ew insan jî ji me re lazim in. Dema em vekin cihê îş, me re gelek karker lazim in. Yê yekemîn ew e ku em insanên ku yê gelek kriminel li Almanyayê, yê her derê Almanyayê em wa zêdetir, zîtir em deporte bikîne, ew ew insanên ku hatin vê de. Yê xwe entegre kirîn, yê zarokê wan diçin mektebê, yê vê dê kar dikine. Em wa jî dixwazîn ji wan re derî vekîne. Mes mînaka dikarim li Schleswig-Holsteinê jî bidime. Li Schleswig-Holsteinê gelek xelkê me hatine. Bi rastî jî gelekê wan gelek zîrek in. Xelkê me qesda te Kurd e ne? Erê ez ji ber ku ez jî Kurd me behsa Kurdîtiyê dikim. Gelek Kurdê me ji yê Rojava jî hatin. Mesela xelkên me yên ji Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat jî hatine. Her tim ez dibînim ku dema ez diçim nav nav wa ez dibînim ku ji bo entegrasyonê gelek bilind in. Yanî her tim dixwazine ku ji bo vê vê Almanyayê jî tişt nabikîne. Em ne behsa van insana dikîne. Em behsa insanên ku krîmînel dikîne. Divê em hîdî ji van insanên yê vê dê re yê yê ne krîmînel em ji wan re derî vekîne. Mînak zimanê de. Zimanê almanî me me li Schleswig-Holsteinê ji Berlînê ji me re pere nehat. Me wek hikûmeta CDU'yê me zêdetir me pere êxist destê xwe de normal ev pere ji hikûmeta Berlînê divê bihata. Ev yanî nayê. Yekemîn ev partiyên çep dibêjine ku hûn nêzîkî AfD'ê ne û duyemîn jî dema mirov divekitê ku ji bo entegrasyonê jî tişkî nakine. Yanî mînak ev e ku tamam rast e divê em deporta we zêdetir bikîn ama divê wê aliyê de hikûmeta berê yanî yê Ampel Koalîsyonê divê pere jî mesela bidan ji bo xwendinê, ji bo xwendinê zarokan, ji bo xwendinê insanên dîtir ev pere jî nehatin. Yanî di xal in û xalên dîtir jî hene. Tiştekî ku min guh lê bû di duela di navbera Merz û Scholz de, Merz rêberê wê yan jî berbijêrê wê yê serekî ye û Scholz jî ya SPD ye, Sosyal Demokratan e. Merz digote Scholz jî digot di sê salên borî de AfD ji 10 ji sedê bûye 20 ji sedê. Ew sûcê wê ye. Çunkî ne di serdema hikûmeta me de bûye ku wisa mezin bûye. Min got wela rast dibêje. Lê paşî hinek komênt hene ku mirov dibîne ya ya sosyaldemokratan dibêjin lê di deverên ku hikûmeta eyaletan hene meselan gelek hikûmet hene ya eyaleta ya ya CDU ne li wê derê jî AfD gelek zêde bûne. Tu çi dibêjî li ser vê meselê? AfD ne tilê yanî bi her mesela li Schleswig-Holsteinê jî zêde bûne. Li 16 eyalet li Almanyayê heye. Li her 16 eyaleta de tenê li parlamentoya Schleswig-Holsteinê AfD wê dê cihê xwe nagire. Ji ber çi? Ji ber ku nava koalîsyonê de şer tune ye. Yanî dema em şerê dikîn em derî digirîne, em hinkê em hevdû re nîqaş dikîne û em her tim dixwazîne ku tiştik baş ji bo mirovan bikin, ji bo her kesî em bikîne. Ema ev koalîsyona ha her tim bi şer bû, her tim tiştên yanî bi xwe re mijîl bûn, bi insanên ku yê hatîn vê dê wan re ne mijîl bûn. Yanî bi ji ber wê yekê rastî yanî ez jî wê yanî ez jî wê dibêjim wekiya partiya CDU wê wekî Friedrich Merz 20% zêdetir niho AfD biye bela serê her demokrata. Di nav sê salan de welê hatiye ku Ev kî kir? Ev kî kir? Ji ber ku insanên vê dê hem xerîb û hem jî alman hêdî xwe dibêjin zihê hat yanî hêdî xwe ew hêdî nabînin. Tena nabînin. Erê yanî divê hêdî divê çarekêk ji bo gelek mesela bibe. Nû mesele her tim mîgrasyonê ye ama meselên hilbijartinê zêdetir in. Mesela yê xwendinê ye, mesela ekonomiyê ye, mesela mesela Ewropayê ye. Yanî ev Xal nayên nîqaşkirin ema partiyan partiyê çepan ji xwe re wê kirine hêcet wekî hûn bêjin wekî dibêjin ku hûn bi aftê re ne em dîsa we ez jî wek parlamenter dibêjim ku ne berî hilbijartinê ne piştî hilbijartinê em partiya aftê re naşixulîn û em destê xwe jî ji bo we bernadîn. Eger pêwîst bû şêwermendê Almanya bi dengê wan bibe Friedrich Merz hûn nakin? Ji ber wê yekê divê demokrat bi hevdu re bişuxline. Erê dema me xala me pênc xal me da parlamentoyê. Em bi AfDê re naaxivîn. Em wan re me me naaxivîn. Em çûn partiya SPD yê yê Grünê em bi wan re axivîn ku me got were em vê xalê bi hevdu re em bikin ji ber ku hûn jî partî demokrat în. Ema hilbijartine hûn nizanin li hilbijartinan de gelek xalên cuda hene û her kes Xwe difikirê, lê bes em dibêjin ne em xwe nafikirîn, em vê hêdî Almanya bifikirîn. Rast. Vêca berbijêrên Kurd hene, ez dixwazim li ser Kurd, Kurda jî em biaxivin û rola Kurda di nav CDU de. û hûn çi dikin lê ez hinekî bi kurtî berbijêra dinasînim da ewên ku niha li Elmanya ne mafê wan ê dengdanê heye bizanibin. Yekêk yan Serdar Yuksel e, Serdar Yuksel lêre li herêmî Nordrhein-Westfalen berbijêr e li ser lîstî Sosyal Demokratekan e. Zor yarmetî diasporaya Kurdî dawe pêştir pêwendîşî legel Kurdistan baş e. Elî Ertan Toprak heye li partekey Seyran Xanim e, Krîstiyan Demokrat li Hamburg, Serokî Ripêdrawî Civakî Kurdî ye, Kurdîşe Gemeinde lêre li Elmanya, pêştir Serokî Civakî Elewîyekan bûwe. لە میدیای ئەڵمانیدا زۆر دەردەکەوێت لەسەر مافی کورد زۆر قسە دەکا. ئینجا قاسم تاهیر ساڵح هەیە ئەندامی پەرلەمانی فیدراڵی ئەڵمانیا ئێستا لە باشووری کوردستان لەدایک بووە بەڵام لێرە یعنی تا ساڵی 93 لەوێ لەدایک بووە زۆر گەنجە ئەندازیاری بیناسازیە لە نێو پەرلەمانی ئەڵمانیا گروپی ژیانی کوردی دروست کرد لەگەڵ پەرلەمانتارانی دیکەی ئەڵمان لە پارتەکانی دیکەش بێگومان زۆر پشتیوانی لە کوردستان دەکا لە درێستنە لەوێ خەڵک دەتوانێت دەنگی بداتێ. گوکای ئاکبولوت هەیە لە پارتی چەپەکان، Die Linke، کوردێکی عەلەوییە، ناسنامەی کوردی خۆی ناشارێتەوە و زانستە سیاسەکان و کۆمەڵناسی تەواو کردووە. چرا ئەحمەد هەیە، گەنجە، تەمەنی 23 ساڵە، خوێندکاری بەشی ئەندازیارییە، ئەویش لەسەر لیستی پارتی سۆسیال دێمۆکراتە. دوای ئەوە فەرات کۆچاک هەیە، بەربژێری چەپەکان، Die Linke لە هەرێمی بەرلین لە ئەندامی پەرلەمانی بەرلین بووە، لە کوردەکانی ئەناتۆلیا، ڕۆژهەڵاتی ئەناتۆلیا، بەردەوام باسی کوردستان دەکات، پشتیوانی لە کوردستان دەکات. ئینجا ئۆزگە کاداه هەیە، ئەویش لە سۆسیال دێمۆکراتەکانە، سەرۆکی فراکسیۆنی پارتەکەیەتی لە شارەوانی فێردن، ئەندازیارە، لە زانکۆی برێمن خوێندنی تەواو کردووە، زۆر حەزیشی لە یاری تۆپی پێیە. ئینجا میرزا ئێدس دێ لە دویسبورگ لە چەپەکانە، Die Linke، ئەویش ساڵانی دوور و درێژ کاری سەندیکایی کردووە و ئەندامی جڤاتی شارەوانی شاری دویسبۆرگیشە. هەمزە ئاتیلگەن هەیە، بەربژێری سۆسیال دێمۆکراتەکانە، بەڕێوبەری هوتێل بووە، هوتێل و کافێ و یانی کارسازێکی کوردە لە هانۆڤەر. ئەویش دەیەوێت بگاتە پەرلەمان و زۆر زمانیش دەزانێت. دیار ئاگیو هەیە، کوڕێکی گەنجی زیرەک، ساڵی 99 لەدایک بووە و لە زانکۆی ئاخن ئەندازیاری تەواو کردووە و هەڵاتیشی بردوونەتەوە پێشتر. مارال کوهستانی لە ڕووماڵی ڕابردوودا بینیتان، شەوی ڕابردوو بەربژێری سەرەکی یا ڕێبەری پارتی ڤۆڵتە، پارتی گەنجان، ساڵی 91 لەدایک بووە، کوردی خوراسانە، ئەندازیاری بیناسازییە. ئینجا حوسێن کەنعان ئایدن دێ، یەکێک لە دامەزرێنەرانی پارتی چەپەکان Die Linke یە، کوردی عەلەوییە، پێشتر چوار ساڵ ئەندامی پەرلەمانی ئەڵمانیا بووە، ئەمجارە دەیەوێ دیسان ببێتەوە بە پەرلەمانتار. خانم پاپۆ، دە ناڤ CDU دە ئەم دبینن ئەگەر ئەم بەراورد بکەن بە چوار ساڵە، چوار ساڵ، بەری چوار ساڵە، ئەم دبینین کورد گەلەک ئەکتیڤترن. وە چ کرێ دوان ساڵان دە داکورد زێدەتر نێزی CDU ببن، باشتر کار بکەن؟ Ez ewlî hewe navê kandîdata bi her partiyê hewe got. Ez ji bo her kandîdatên partiyên dîtir jî serkeftinê dixwazim. Ez dixwazim wek hewe gotî bawer kim nêzîkê 12 kandîdatên me yê Kurdan li hene. Tê wê mînakê yanî tê wê manê ku hêdî em jî xelkên vê dê ne, yanî ciwanên me, xelkên me zêdetir bi her partiyan re ne. Her tim min digote ji bo me gelek girîng e ku em bikevîn her partiyan de, partiyên demokrat de. Me dît ku her kandîdatên me yê Kurd hemî li partiyên demokrat de ne, ew ji bo me rastiyekî serfiraziyekî gelek gelek mezin e. Gelek ji wan xwendeka yanî ciwan in û di endazyar in, tiştên wek mirovên naskirî ne, ew jî giring e. Û yê xelkê vê welatî ne, yanî xelkê vê welatî ne û dixwazin vê welatê pêş jî bêxin ne, ew ji bo me gelek girîng e, ji ber wê yekê ez Ji bo we hemiya serfiraziyê dixwazim, hêvîdar im ku hemî jî bikevin tê de. Li bes wek partiya CDU her tim ez dibêjime ku em gelek vekirîne. Rast e belkî polîtîka me ye berê hindî girtîtir bê ema wek CDU me projeyên gelek baş jî me kirin. Yanî ji bo zimanên. dibistanên Kurdî de ji bo ez mînak dikarim xwe bidim ez wekî keçekî Kurd sal û nîv e li Parlamentoya Schleswig-Holsteinê de me ji zimanê Kurdî li zanîngeha Kîlê mêxist fermî nû em dixwazîn wê berfirehtir jî bikîne ji bo Yêzidiyan. Yanî hûn zanîne ku heta niho jî Yêzidî bi gelên cihên Almanyayê jî dîsa wa dirêkin cihê wa û hûn zanîn çiqa xeter e jî. Wê dê de wek partiya CDU me got ku em dîsa wa şûnda narêkîne. Mijara Rojava. Niho li Rojava li Almanyayê de tê behskirin ku dîsa xelkê Sûrî dîsa em dîsa şûnda rêkîne. Yanî ji ber ku hûn nehewce yanî mijar îro ne Sûrî ye ema deportkirine ema em dikarin carek tir wê berfirehtir jî biaxivîne. Herêma Schleswig-Holsteinê de me got ku niho ji ber ku em nizanin ku rewşa Sûrî çawa ye em niho wa naşînîne. Yanî ev tiştên xalên wisa girîng in ku Em dikîne, em hikûmet în. Yanî destê me de tê û em xizmetê dikîne. Ji ber wê yekê ez dibêjim her tim divê em bikevin partiyên yê mezin weke CDU'yê de ji bo em xizmetê bikin. Partiyên dîtir ew jî krîtîkê min ji bo partiyên dîtir jî hene. Her tim gotin têrê nake. Em dikarin bêjin em ê vê bikin, vê bikin, vê bikin, vê bikîne. Ama tişta herî muhim ji bo xizmetêk ji bo gelan, ji bo Kurda, ji bo her kesî Ew e ku mirov bikare bê wê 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 gotinê mirov cih bîne û ew jî ew jî partiya CDU'yê ye. Ew ew gotin yanî ew soz partiya CDU bi cih aniye. Veca xanim Papo peyva me ya dawî ye bila li ser tiştekê be min destpêkê jî behs kir yanî pirs kiriye. Du sibe Yasa çi dibêjin bo dengdanê gerek mirov çi bike? Niha min lê nêrî BVG heye yasaya dengdanê li Almanya tê de dibêje tu her cilekî bikey berê xwe bi şal û şepika diçî bi cilûbergê kurdî diçî bi kêfa xwe be here. Baş dibe kurdê me hemî bi cilûbergên kurdî biçin bila bibînin ha ew kurd in hatine dengê xwe din bo kamîra û bo tişta jî baş. Gelek kêfa kurda bi selfiyan tê. Selfiyekê bigirin he dema dengê xwe din nekin çunkî qanûnê Elmanya rê nade. Gelek kes dixwaze dayka xwe dige xwe bibe, hevalekî bibe, nizam kî bibe dema ku dengê xwe dide ew jî nabe. Ne wisa? Lê bi şal û şepik bi baweriya min tiştekî baş dibe gelê me biçe dengdanê. Pêşniyarê gelek baş e. Erê ne? Ez ji pêşniyarê gelek baş e ama tişta herî girîng wek min gotî du milyon zêdetir Kurd li Almanyayê dijîne, dikarine qedera Almanyayê bigorîne. Ev qeder yanî ne ev hilbijartin ji bo me gelek girîng e. Ji ber ku qedera Almanya nîka tê nivîsandin. Hikûmetek hebû, ev hikûmet wisa kir ku AfD zêdetir deng da. Ev hikûmetek hebû ku bi rastî jî ji bo însanên ku yê dişuxuline wisa kirin ku yanî fîrmayên wisa kirin ku ev gelek fîrma ji Almanya koçber bûn çûn cihên dîtir. Hikûmetek me hikûmetek wisa hebû ku li ji bo mîgrasyonê her tiştekî li hev kir. Zanê însanên krîmînel, însanên ku yê bi rastî jî yê dijî mirovatiyê êxistin Almanyayê de deportkirina wê gelek zehmet bû. Ji ber wê yekê ez hêvîdar im ku her kurdek biçê dengê xwe bide. Hûn zanîn ez parlamentera CDU'yê me. Yanî ji bo min herî girîng e ku wê rojê yanî roja yekşembê her du dengan bi her du dengan dengê xwe bidin partiya CDU. Baş e. Em ê bibînin çunkî di rapirsiyan de em dibînin hûn dengê we bilind in û hikûmeta bêt ya we dibe vêca piştî çend salan em ê li te bipirsîn hikûmeta berê wisa bû we çi kir. Gelek gelek spas ku li vir bûy.